Li Mekkê di nava du rojên derbasbûyî de pileya germê gihîştibû nêzîkî 50 derece. Wê yekê jî bê guman bandoreke xerab li ser tenduristiya heciyan kir. Wezareta Tenduristiya Siûdiyê dibêje tenê roja Yekşemê 2700 hecî ji ber germaya rojê nexweş ketine. Bi dehan heciyên biyanî jî canê xwe ji dest dane. Di nava wan de nava wan heciyan de ku canê xwe ji dest dane Kurdekî Rojavayê Kurdistanê xelkê Qamişlo jî hebû. Dema çûbûne Erefê rojê li serê wî dabû û wefat kiribû. Li Mekkeya Siûdiyê taviyeke baranê piraniya bajêr girtiye. Hecî bo demekê jî be ji germayê rizgar bûn. Ew germaya ku îsal bûye sedema mirina çendîn haciyan. Duh em dimeşiyan û me dît ku term li kolanan ketîne û bi qumaşên spî dipêçin. Ji ber ku pêleyên germê gelekî bilind in, bandor tenê li kal û pîran nekir, di heman demê de ciwan jî kuştin. Xanimek nêzî me bû, kes pê re nebû. Xelk li kêleka wê re derbas dibû û kesê lê temaşe jî nedikir. Me hewl da em xwe bigihînin tîmên hawarçûnê û ambulansê lê ew xizmetguzarî nebûn. Li Mekkeyê di nava du rojên borî de pileya germê gihişt nêzîka 50 pileyî û wê yekê bandor li tenduristiya heciyan kir. Wezareta Tenduristiyê ya Siûdiyê dibêje tenê roja Yekşemê 2700 kes tavlêdayî bûne. Bi dehan haciyên biyanî jî canê xwe ji dest dane. Li gor berpirsê ragihandina şanda heciyên Herêma Kurdistanê ji Rûdawê re ragihandî, 10 welatiyên Herêma Kurdistanê yên ku ji bo hecê çûbûn Siûdiyê canê xwe ji dest dane. Ji welatiyên Tirkiyeyê jî 17 kesên çûbûn hecê canê xwe ji dest dan ku çar ji wan xelkê Bakurê Kurdistanê ne. Sê heciyên ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî li Mekkeyê canê xwe ji dest dan. Heft haciyên xelkê Îranê jî canê xwe ji dest dan û 5000 kesên din jî nexweş ketin. Lê ew heft haciyên canê xwe ji dest dayîn ne xelkê Rojhilatê Kurdistanê bûn. Piraniya haciyên li Mekkeyê di dema cîbicîkirina ferza hecê de canê xwe ji dest dayîn xelkê Endonezyayê bûne. Wezareta Tenduristiyê ya wî welatî belav kiriye ku 136 haciyan canê xwe ji dest dane. Min kesek dît canê xwe ji dest dabû. Min gelek kes dîtin ku ji ser hişê xwe çûbûn, bi taybetî li Çiyayê Erefatê. Gelek kes ji ber germê ji ser hişê xwe çûn. Bo cîbicîkirina ferza hecê îsal 1 800 000 hacî ji çar aliyên cîhanê çûn hecê ku 1 600 000 ji wan ji derveyî Siûdiyê çûbûn.